Kursunu bir iki turun arasında bekle. Basın arkasındaki kırmızı yelekli erkek grubun arasında çevik ve yolculuk ihtiyacımız var. İvedilikle çevik kuvvetli olma konuşması. 50. Uzaklaş oradan. Yolun ortasına yap uzaklaş. 50. Evet, arama noktaları personelimizin hassasiyetle yapacağı aramalarda alan içinde kanunsuz hiçbir eylem Îro ewa vê qadê em li ser navê şehîda û li ser navê pir însanê me yî degera em li ser navê wan hatine. Em dixwazin vê derê em li degerê xwe xwedî derkevin. Em dixwazin em şehîdê xwe xwedî derkevin. Em dixwazin em li van xwedî derkevin. Vana şehîdê me ne. Vana degera me ne. Vana 150 sal in bedena xwe dane ber êr û sermê û li serê çiya seba va halqa xwe mucadele kirine. Em jî dibêne em vir û wa em jî li wan xwedî derkevin. Em e va riya wan riya me ye em ez vê riyê de bimeşin. Wele artık yanî ji vê hêlê de tiştekî artık însan bike tune bêje tune gerçekten pir pir yanî va tişta min xwe ez şexsê xwe de bêm min beklemiş nedikir viqase PKK vê gavê bavêje. Gav ne pir xweş avitin em vê gavê waniya pir re xweş ji dewletê beklemiş dikin gav ne avêtin sa ti çareserî nabe. Heqeten di Tirkiye Cumhuriyetiyê de em jî wana jî em tev özgürlük içinde em yaşameke xwe bikin. Ez sersaxiyê ji wa û malbatê wa û serokatiyê re dixwazim. Serê serok sax be, serê malbatê lehenga û şehîda sax be, serê tevayî gelê Kurdî bi şeref û namûs sax be kurê me. Hatina me em hem ji bo teziya lehengê xwe hatine, hem ji bo barişê û aşîtiyê hatine em dayik in. Em dixwazin aşîtî û azadî were welatê me. Bariş were welatê me. Serokatiyê 27 Sibatê peyamek şiyan em li pey wê peyama wî ne. Em ê hik qasî dî jî qada bona xatirê serokê xwe em ê qada dagirin. Lê gerek dewleta Tirkî jî gavekê bavêje. Eskerê xwe Başûrê Kurdistanê bikişênê. Eskerê xwe serê ciya bikişênê. Girtiyê me heps û zîndana berdê. Girtiyê me heps û zîndana hê nexweş in wê di hepsa de ne. Yanî ti gavê baş dewleta Tirkî navêtine. Em dixwazin ew jî bê çawa serokatiyê ev peyama pîroz anî nav me gerek dewleta Tirkî jî gava pêş de bavêje gavê giring ji bo ku baweriya me werê. Baweriya me bi serokê me tê lê baweriya me bi dewleta Tirkî nayê. Rastî jî di baweriya me ba nayê. Ez ji bona barişê hatime. Ez ji bona aşîtiyê hatime. Ez ji bona tişkî bi rûmet hatime. Nisêbînê hatime, em ji bo barişê hatine, em ji bo vê pêvajoyê zehf kêfxweş in. Me divê bariş çêbibe, me divê serokê me berdin. Em gelkî dixwazin serokê me berdin barişik çêbibe, qetlîam hew çêbibin. Dayikê tik kesî bera negirîn. Em ji bo barişê hatine. Em edaletê dixwazin, em barişê dixwazin. Em ji bona aşîtiyê û barişê xweşiyê û ji bo xatira her du şehîdên nemir em hatine. Em barişê dixwazin, em jî wek dewletê dinyayê em jî xwe bibînin. Em însanê di qarişê me de bila gava bavêjin. Madem kî serokê me em esaca heda dinyayê bila ew jî di qarişê wî de gava bavêjin. Hemiyê nehê li pîviya me be. Her tiştî re em hazir in. Tim û dayik hazir in barişê dixwazin, em nexweşiyê naxwazin. Em jî dawa kemiliga xwe dikin, em dawa ezmanê xwe dikin, em dawa xweşiyê dikin, em bangaziya me ji hindî dewletê dinyayê re heye. Bila destê xwe dirêjî destê serokê me bikin, bila vê qetilê am bisekinînin, bila hepsiyê me berdin, bila xweşiyê bîn. Me jî xweşî dibin memleketê xwe de. Hêdî bes e, bila ev ku nehebe sekinandinê. Av û rêzê me ji hevalê me teva re ne, ji dayikê me şehîda re ne. Em barişê dixwazin, em dixwazin xwîn hew birjihê. Em tiştkî dî naxwazin, em dixwazin serokê me berdin, Silhedîn jî berdin û xilas. Bes wê kulê bikine dilê me de. Gelekî dilê me êşandine. Miletê me hemû kirine pişta de rabada. Xwîna me hemû li mal erda, şehîdê me hemû kuştin. Em barişê dixwazin. Em çi bikin? Em jî dixwazin ku em weke wa bin, em serbest bin, zimanê me serbest bê. Em tiştkî dî naxwazin. Barişê dixwazî, em dayikê aşîtiyê ne, me bariş divê, em banî dikî dayikên eskera yên polêsa çiqa dayîk bila di hemî destê xwe bidin yek, bila barişê bixwazin, me bariş divê, me serokê xwe divê, me hevçiyê xwe divê û Xwedê Tealê mezin xêr û xweşiyê bide, Xwedê bariş û xweşiyê bide. Em îro ji bona her du şehîdên xwe yên nemir, em şehîdên meha Gulanê em îro ji ber şehîdên xwe yên nemir hatîne vê alanê kom bîne. Bangewaziya meş bi tîmê însanê welatparêz re, însanê bêje ez mafê mirova diparêzim, însanê bêje ez aşîtiyê ji aşîtiyê hez dikim, ez ji wekeviyê hez dikim. Ew însanê derûkatî mesaja xwe rêkirî û guhê xwe dayî mesaja wî û mesaja wî xwendîn. Ew hevalê me Sirrî Ew deftera vekirî ji bo barişê û ji bo xweşiyê em ricagê dikî bila Kurd û Tirk û her kesê dinyayê û dewletê navnetewî jî her dinya ser vê barişê bisekine. Ev ne lehîstoga zarogan e, barişik bingehî, barişik xweş, em ê ku din nexapînî. 50 sal e dayikê hêstirê çavê xwe dirêjin bila bes êdî dayik çi hêstirê ne dayikê Tirka ne yê Kurda. Ne erebo, ne çorkezo, bila çi dayîk hêdî hêstirê çavan nerêjin. Çimkî em dayîk tim û dayîm barişê dixwazî. Çimkî çi ji nexweşiyê dernakeve, çi ji xwînê dernakeve, xwîn bi xwînê temîz nabit. Ez ewil gazî bi tîmê kurd dikim. Bila kurd bibin yek, biratî û xweşî bikî, da xêr û xweşikî bikevî vî welatî. Ev xelkê zarokê xwe ne ji bo mirinê anîne vê dinyayê, xelkê zarokê xwe ji bo jiyanê anîne vê dinyayê. Belê babo ferman e, belê dayê ferman e, pêşiya vê cengê xwe vê çiyayê Şingalê nava Êzid û Êzidxan e. Wela ser pera xwe berda bi Koban e, qêrê nagiran ke Cizîra Botan e, qîre qîrê dayikan e, zara zarê dergûşan e, nale nalê birîndaran e. Wela dayik nika xwe dergûşa xwe bikî xudan e. Hemî tayrika tayrê bejî. Min ji banê xanê firda min deyna me mozînê ser vî hejî. Wela ji birînê alemê tê xwîniga sor û zelal. Birînê keçikê kezî kurikên gulî. Bodrona Cizîra bota bî xwelî û rejî. Were baba ferman e dayê ferman e way. Em dixwazin kî bira barişekî bi xweş awa bê. Em ji bo wî yekî hatine heta vê derê. Îşallah tiştekî pir baş dibe. Zîndana em dixwazin giştikî berdin. Daha em dixwazin pir tiştekî başê mezin çêbe ji xelkê me ew giştikî Ewropayê ew ê hatine ew kirinê giştikî dixwazin bira serbest be vê derê ji wan re. Em wî dixwazin daha. Bi rastî daxwaziya min ji bo wan şehîda re em hêz û quwet bidin wan şehîda tevê hevalê wan. Em dixwazin ew aşîtî bi wekhevîtî, biratî, edalet, însanetî derbas be û zimanê medyayê, zimanê em bêjin televîzyona, zimanê hele hele yandaş medya ku dibêjin, hinkî zimanê xwe bi rastî dûz bikin, xeberdanê zêdetir ku pê însan dişkin wan xeberdana nebêjin, roj roja aşîtiyê ye, roj roja wekhevîtiyê ye, roj roja biratiyê ye, Roj roja edaletê ye, her kes bi tirkî ku dibêjin çi, çekî duzen, xwe rast bike bi rastî. Her tişt bi rastî be. Bi fen û fatûla nabe, gerek em bi rastî herin hevûdu, dibên çiqasa me'r fatûla bide xwe jî xwe fes bike. Navê xwe fes kiriye. Dewlet jî bi serokatî re xeberdan çêkiriye. Ew jî tişkî baş e. Çûndin û hatin çêdibe di nava PKK'ê de û di nava serokatî de Birêz Ocalan. Gerek însanê ku tiştekî di destê wan de hebe, derfetekê hebe, beriya her tiştê wan însana nik bavêjin. Yanî însanê serdest em bêjin gerek hinkî nik bavêje. Çawa? Derfet û îmkanê wî heye. Ji bona wî hawera nik bi nik em bawer in aşîtîkî mayînde di nava welatê me de, di Tirkiyê de, di Kurdistanê de, di nava gela de ê çê be. Em bêjin em yurtsever in, em bêjin em xwediyê mafîk in. Ew mafê me em di pêşiya wî de lêkolîn dikin, lêgerîn dikin. Ewî mafî em ê bi çawa bi dest xin. Yanî li ser axa me, li ser axa xwe em rehetsiz dibin, em bêmaf dimînin. Ev ya zî gerekî bi tunê dinyayê jî vîya ra. Yanî. Me bibînê, em jî mafê me jî di vê dinyayê, di vê jiyanê de ye. Em tişkê mezin ji wan naxwazin. Em dêjin wekhevî. Yanî birêz Ocalan îro ji me re yanî rêkî vekiriye. Kesî rê ve nekiriye. Em dîsa jî bi saya wî yanî bi îdeolojiya wî em ketine rê. Ew jî ji bo me nirxê me û herê mezin yanî serokê me ye, serokê xelkê Kurd e, temsîliyeta xelkê Kurd dika. Ew em li pey wî ne. Ê de di va dera de jî em dixwazin xwîn nerjî. Em dixwazin yanî demokratîk alanê de mafê me bê dayînê. Ey em dêjin demokrasî di dinyayê de heye. Paya me jî di wê de ye. Em wê paya xwe dixwazin, em başka tişkî naxwazin. Daxwaziya me ya herê girîng serokê me îrada me vira bi öz îrada xwe û bi yanî derkeve nava vî gelî temsîliyeta vî gelî bika. Ji bona wî gotinê wî perspektîfî ji me re esas in. Tije mal mîratê min got rêka Diyarbekir vê xwaro maro. Xwedêya min dî xezala min derketî Diyarbekir rê çi ku bare. Ez ê ber di pêşiyê bi desta bigirim bavê sûra bedena Diyarbekir. Divê ku ro bi ro germ e vê şevê sar e. Min got qîzê malmîratê nizanim 20 sal ev çi derd e Xwedê avê çi derman e. Wele bîle tîle dikim nakim bira xewa min nayê Diyarbekir. Ax ve nava cuya taxê lê bêvale. Ay ve xezala e xezala e xezala e. Erê indî bes e xezala e te ji heladim xezala e.